Pirsên setur ji gotinên bêwar, ruhê westiyayî ji taqetê bêpar, sewra Eyûbê ku kurma xwar, hatim gihiştim peravê derindê. Bûm keştiyarê skarbûyî ji bayê, ji sermayê, ji berfê rindê. Hevalê hevalê hevala min, şêrînê delalê were ba min, her dema em ê li ba hev bin, heta dinya û zeman hebin. Hevalê hevalê hevala min, şêrînê delalê were ba min, her dema em ê li ba hev bin, heta dinya û zeman hebin. Ji vêna gir, ji bêhna sincê, ji bêhna benîştê, natara kajê, ji bêhna nêrgizê, bexçê jiyanê, tu hatî tu tê, ser çavan rindê, ser her du çavan, ser seran rindê, ser her du çavan, ser seran. Ladies and gentlemen, welcome to Tuscany. What is love? Love is the touching of two souls. Love is finding yourself in the eyes of another. Love makes you forget everything. Me complace amarte, disfruto acariciarte y ponerte a dormir. Es escalofriante tenerte de frente, hacerte sonreír. Daría cualquier cosa por tan primorosa, por estar siempre aquí. Quiero darte un beso, perder contigo mi tiempo, guardar tus secretos, cuidar tus momentos, abrazarte, esperarte, adorarte, tenerte paciencia. Tu locura es mi ciencia. Oh, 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 oh. Ay karanlık, maviye, maviye çalar gözlerin, yangın mavisine, rüzgarda asi. Körsem, senden gayrısına yoksam, bozuksam. Can benim, düş benim. Ellere nesi? Hadi gel, ay karanlık. Akdeniz'in incisi Antalya'dayız. Antalya dünyada önde gelen destinasyon merkezleri arasında yer alıyor. Haliyle dünyadan milyonlarca insan buraya gelip eğleniyor. Biz de burada eğleniyoruz ama farklı bir açıdan, düğünden. Milyonlarca turistin gelip burada konakladığı, burada ağırlandığı bir şehirde yapılan bir Kürt düğünü sizce nasıl olur? Tabii ki tüm kültürel mirasımızla, binlerce yıllık tarihimizle bunların bu taraftaki sentezlenmesiyle bizde harika bir izlem bırakır. Bugün de Mamkuran Aşiret Düğünü'ndeyiz. Mamkuran Aşiret Düğünlerine Adana'da rastlıyoruz, Antalya'da rastlıyoruz, İzmir'de, yani Türkiye'nin birçok ilinde rastlıyoruz. Haliyle Mamkuran Aşireti Yaşar Prodüksiyon'da olduğu gibi her yerde diyebiliriz. Bugün ise Adnan ve Töre çiftimizin düğününde Antalya'da, Kepez'de çok şahane görüntüler eşliğinde sizlerin karşısındayız. Hazır mıyız gençler? Abi ne yapar? Sıcaktır. Piyanist bana bırak. Uuu bir ateştir. Serilir sana. Yaşar Video Production. Uuu bir ateştir. Serilir sana. Yaşar Video Production. Türkiye'nin her yerindeki aşiret düğünlerine gitmeye devam ediyoruz. Bugünkü adresimiz ise Antalya. Çok sevgili Adnan ve Töre çiftimizin düğün töreni için Antalya'dayız. Şu anda da atmosferden de anlayacağınız üzere Maya Hair Makeup Stüdyosu'nda sevgili Töre gelinimiz hazırlanıyor. Hemen ardında ise sevgili damadımız da bu geceki kına töreni için hazırlıklarına devam ediyor. Yine birçok Kürt aşiret düğününde olduğu gibi Antalya'daki Kürt aşiret düğünleri de yine aynı ihtişam ve görkemle devam ederek çiftimizin bu attıkları yeni adımda tabii ki akrabaların da onlara sunmuş olduğu hem manevi hem maddi destekle bu mutlu günlerinde hep beraber geçirip hem sosyalleşiyorlar hem de tabii ki onların bu mutluluğuna ortak olup onların yanında bulunuyorlar. Haliyle bunu Antalya'da yapmanın duygusu ve atmosferin de etkisiyle bizi bambaşka bir seviyeye çıkarıyor. O zaman akşama Antalya'da, Kepez'de görüşmek dileğiyle diyelim. Hoşçakalın. Yaşar Video Production. Yaşar Video Production. Soar Production Beats. Yaşar Video Production. وقتی که ظلمت میکشه رو صورت خورشید نقاب، پلکاتو روی هم بذار، دنیای من آروم بخواب. فردا اگه مال تو بود خورشیدکم آزاد بتاب، شب میگذره غمگین نباش، دنیای من آروم بخواب. Belê guhdarêt ezîz, em ê li Antalyayê û silavekî herî mezin bo hewe em ji Antalyayê hinêrin. Dehweta eşîra Mamxura ye, rayê Turanê li der min e. Derheqa vi dehwetê eşîra Mamxura û edadêt me û dîroka me û belê bi giring ser dehweta Ednan, Ednan Tîmûr dê çi bêjte me? Ednan xwarzayê me ye, hûn ser çavên me hatin, em gelek keyfxweş in bo hewe û hana hewa. Em li verde hizar mal in, em eşîra Mamxuran a. Dewetên me dixweş in. Awadiya bab û kalaniyê xwe me ji bîr nekiriye, edetê xwe, örf, adet, bîrlîk beraberlika me heye. Em gelek teşekkürê hatiyan bo hatina hewe jî. Em gelek spasdar in çunku em ji çend welatê dûr bin, bila hizar kîlometre em ji dûr bin, lê belê eger mesele ededêt me bin em vê bîr nakin, bo wi çendê em spasdarekî herî mezin bo eşîra Mamxura û bo hemî eşîrêt Kurd dikin. Tu jî gelek sax bî. Birayê Turan. Ser serê me. Em çobana devkî gote me bi xwe de tê çê dev hekîmê Mamxura. Ew me ji dilê xwe de got ev hekîmê Mamxura kî ye bo çi hemî kes we dibêjît. Li paylaşima, dehweta, taziya hemî tiştê ez bêjim paylaş diket. Çi ne dev wi. Derheqa eşîra Mamxura û ededêt me dê çi bêjte me? Hûn gele bi xêr hatin, ser çav hatin, xizmê şirîn, xizmê delal. Bêy tu şebabê heta Antalya hûn ser çava û ser sere hatin. Em mamxura 1500 li Antalyayê teyî. Îlerî gelê me Xalê Brahîma em emrê wi dane bi qedr û qîmetê wi ne siyaneta wi na û dehvetê me xweş in, miletê me gele baş a. Xwedê keyfxweşî bide te her kesê. Gelek sax bî bo va gotinê. Hûn gelek xêr hatin û ser çava hatin. Ser serê me gelek sax bî. Mominê her dewerî de hey mama darê tu rûnê pizka berde sebra dinyayê rûniştî kofî çekin hey mama darê bêriyan bêbextî kir hey dara darê wan dêre loke wan dêre loke wan dêre loke şerê şivana sermence loke. Min gul dîbû geliyê şaxê Min gul dîbû geliyê şaxê Rêşê berda ser kemaxê Rêşê berda ser kemaxê. Min gul dîbû geliyê şaxê geliyê şaxê Wa gulê wa gulê Rêşê berda ser kemaxê ser kemaxê Wa gulê wa gulê Min gul dîbû geliyê şaxê geliyê şaxê Wa gulê wa gulê Rêşê berda ser kemaxê ser kemaxê Wa gulê wa gulê Eman eman gulê Kêf û seyran gulê Keça mîrê Mosilê Hele wa têka gulê Eman eman gulê Kêf û seyran gulê Eman eman gulê Dem û dewran gulê. Min gul dîbû Kurdistanê Kurdistanê Wa gulê wa gulê Rêşî berda ser qeytanê ser qeytanê Wa gulê wa gulê Min gul dîbû Kurdistanê Kurdistanê Wa gulê wa gulê Rêşî berda ser qeytanê ser qeytanê Wa gulê wa gulê Eman eman gulê Kêf û seyran gulê Keça mîrê Mosilê Hele wa têka gulê Eman eman gulê Kêf û seyran gulê Eman eman gulê Dem û dewran gulê. Min gul dîbû dinya xetê dinya xetê Wa gulê wa gulê Weke nexşa ser kaxetê ser kaxetê Wa gulê wa gulê Min gul dîbû dinya xetê dinya xetê Wa gulê wa gulê Weke nexşa ser kaxetê ser kaxetê Wa gulê wa gulê Eman eman gulê Kêf û seyran gulê Keça mîrê Mosilê Hele wa têka gulê Eman eman gulê Kêf û seyran gulê Eman eman gulê Dem û dewran gulê. Min gul dîbû li bagokê li bagokê Wa gulê wa gulê Cîlan xweş bû li Dihokê li Dihokê Wa gulê wa gulê Min gul dîbû li bagokê li bagokê Wa gulê wa gulê Cîlan xweş bû li Dihokê li Dihokê Wa gulê wa gulê Eman eman gulê Kêf û seyran gulê Keça mîrê Mosilê Hele wa têka gulê Eman eman gulê Kêf û seyran gulê Eman eman gulê Dem û dewran gulê. Çi wext û çi zeman e ez û gewa xwe ketîne.